Piştî çend rojên din hevdîtinên Esedana bo çareseriya dosyeya Sûriyê dest pê dikin, lê ta roja îro binpêkirinên rejîmê û hevalbendên wê ji agirbestê re didomin. Li vê barê çalak vanan ji bajarê Helebê diyar kirin, gofirokeyên rejîmê bi dijwarî her du bajarokê Kefen Hemra û Me'arretil Ertîk armanc kirin û di encamê de ziyanên maddî gihandin avahiyên sivîlan. Her wisa çalakvanan gotin golî navçeya El Mellah jî şer di navbera berên leşkerî û hêzên rejîmê de rû dide. Di heman demê de jêderên meydanî ji bajarê Idlibê ragihandin gofirokeyên rejîmê bi tundî bajarê binîştobaran kirin. Lê ta niha ti agahî derbarê ziyanên canî di nav sivîlan de nedane diyar kirin. Heman jêderan eşkere kirin ku hêzên rejîmê jî bi avêştoka giran bajarê Cisr Şixûr armanc kirin. Her li ser mijara binpêkirinên rejîmê ji agirbestê re çavkaniyên xwecihî ji bajarê Derayê danzanîn. Guhêzên rejîmê û milîşiyên wê biriya tankan û mûşekên hawin hejmarek ji taxên bajêr wekî Derelbeled û bajarokê ya dûde tobaran kirin û bi sedema wan êrîşan hejmarek ji sivîlan birîn darbûn. Elhamdulillah Rabbil Alemîn.